باش بزانه از نوکی ونامه از صلاح الدینم سلاف هم خير هاتن قناة برتوك حزين ve hafta ez dörtte Portugal bahsa Sultan Selahaddin'e kurttum. Yani malbat ve aşira ve jiyan bir ubaveriyen ve devlet Eyyubiyan u bandura ve ser dünyaya bahsa vitkin. Kurtukenmen Sultan Selahaddin'e Eyyubi Viskar İbn Khalikan yeku ergerci Arabic boy kurdin Emin Naruzic ve şan navi sayhatiye çapkırın. İbn Khalikanji kurdi kuşe hevlir ro baş paytaxt Kurdistan'ı ya devra ku devlet Eyyubiyan'da jimbiye hem velati devleti bir devlet amiriye ev Portugal Sultan Selahaddin'e Eyyubi yani jivru hem hafs bence saf 5 saat Yunanistan'dan. Portugal merdu yeminci 5 tiroka Selahaddin Viskar Vladimir Minorski vergerci İngilizce boy kurdi Emin Naruzi, Emin Onatli, Juvaşan'ın avestay hatiye çapkırın. Vladimir Minorski'ci kurduluk gek set sala bistane uzanın kurduluk yekul ser zamanı kurdil ser milleti kurd u ser Erdnigariya Kurdistan'ı lekol namdike u berhem andı Juan kesanatı votun. Vladimir Minorski'ci Rusya yani Rusya diplomati Rusya u ser kurdan gelle xebar knev Juan yekem. Naha etserde tkazın bahsa aşira malbata Sultan Selahaddin'e kurdukun tkazın vanıcı Portugal buxunum. Portugal peşturaka Selahaddin ku İbn Khalikan vesta malbata vi tarif dike yani dibêje ku dîroknas hem fikirin ku bavê wî û malbata wî ji xelkê divînêne bajarekî piçûk e û dikeve dûrtirin devera Azerbaycanê ya hêla Aranê û welatê Kurjê yani Gurcistanê ew Kurdin û ji eşîra rewadiyanin zaneyê ku beşek ji elan mezin ya el Xezbaniyan yani xediyane aşireki mezin. Sultan Selahaddin Kurd sala 1338'da le bajarı Tikrit yani Til Kurde naviyi resen li duradan kirne Tikrit ku gredayı Irakiye le ver hatiye dünyayı naviyi resen yani naviyi zaynim Yusuf ve yancı Yusuf de gotin le gor gotinan Nurettin Zengi nave Selahaddin daye uvi nave bavêjî ji xwe Necmeddin Eyyûbe ku Reşadî ku Mervanê em werin ser perwerde Sultan Selahaddinê Kurd perwerde Sultan Selahaddin Kurd destpêk ji xwe ber destê bavê xwe perwerde diye li dîsa wekî ilmê Erebî da zimanê Erebî jî gelekî baş hîmûye û perwerde xwe leşkerî da li cen apê xwe yê Şêrkoh apê wê Şêrkoh bi rastî di hêla leşkerî de yani hunera şer da xwedî tecrübeye u em dikarin bêjin perspektifek wî berfireh heye servanê û şerwanê gelek bihêze ku bi nav dengê jî bi rastî yani hemen bêjin ketiye kîjan şerî wek bi serkeftinê jê derketiye û bi razî Sultan Selahaddin Eyyûbî gelek baş perwerde dike û çûyîna vanana Misrê heye ku di jiyana Sultan Selahaddinê Kurd da Misir gelek girîng ku yekemîne ku li wir yani wek fermandariya xwe mezintiya xwe li wir de berçavan Bapê xwe Şêrkoh terin li wir dijî firingan yani xweşperezên Ewropî şer dike û bi ser dikeve û li wir dibe wezîr lê mixabin emrê zêde têrê nake Şêrkoh 6-7 meheşûn ve wefat dike ew şervanê Kurd rehma xwe dê ser be û dewsa wî de 3 kes 4 kes henin ku bikevin şûna wî dewsa wî li vir ez dixwazim behsa rengê yani kurdewariyê Kurdbûnê di dewleta Eyyûbiyan da û dibin hişi Sultan Selahaddinê Kurd da bikim ev gelekî girîng e dibe hûn dîqet kine dixwazim vanê hema ji Pirtûkê bixwînim li vir İsa Hekyarî heye ku wezîrê Sultan Selahaddinê Kurd e di navê de zanim Kurdê ji Hekyarî heye ku di dewleta avabûna dewleta Eyyûbiyan da Kurdê Hekyarî bi rastî Kurdê Colemêrgê gelekî bihêz bûne û li dor Sultan Selahaddinê Kurd bûne ew jî pêr alîkariya wî kirine niha li vir İsa Hekyarî diplomasiyekî wisa dike yani rengê kurdewariyê gelek zêde divrade pir dîqet bikin dibêje ku ev 4 kes me gotin 4 kesan ji xwe sistê Kurdin yek Tirkiye ji vanan yek xalê Sultan Selahaddinê yek ji xwe disan eqrabî terecen dibêje ku ji Qutbeddin Yenal el Hezbanî ra dibêje tu û Selahaddin her du jî Kurdin û divê hûn nehêlin ku hêz ji destê we derkeve û bigihîje Tirkan dikkat bikin ez Hindistan bugünüm dibê tu û Selahaddin her du jî Kurdin û divê hûn nehêlin ku hêz ji destê we derkeve û bigihîje Tirkan yani bi rastî ev gelekî mühîm e yani ji vir û 700 sal pêş de em bêjin ev kurdewariya ev rengê kurdîtiyê divê bingeha dewleta Eyyûbiyan da heye lê mixabin hin derdor dibêjin ku Sultan Selahaddin yani ne ku Kurdbûna wî ji xwe qebûl nakin û dibêjin tu alaka devleta Eyyûbiyan jî bi Kurdan re tune yê ku dor Sultan Selahaddin jî bi kurdewariye alaqan tune rastî vana hemî derewin çimkî dîrok nexwandine dibe gerek meriv vê ew keda meriv dîrokê bixwîne ku
بزانه به یعنی ستان سلاحالدین شركية وكردوارية وشوية أمورن شهر حتى نزانو كو فتح قدسية الفر سلطان صلاح الدين هذا كي قال لك مازن أوقات كي ولدجي خاش برزن أوروبي نال دجي جو يعني يهوديان أفش غلطيك مازن كو نها هنكس بالنظامي بون نه بالزاناي بون وتشتكو صادقين كنت خوازن نابرا يعني ملت كردو جهويان دا يهوديان دا دجمناتي çekin lezbarın ne karın çekin çünkü belgeyin diroki dokümantin diroki vani derev derdke Sultan Selahaddin Kürt devlet Eyyubiyan lidijê xweşperezên Ewropayê ku Kudüs dagir kiriye zulmê li Xristiyan, Cihû û Bisulmanan kiriye li dijî vana şerkiye û Kudüs rizgar kiriye. Ev jî gelekî giring ev şehra. Lê mixabin hîn derdor dîsan radbin hin bi nezanbûna xwe yani bi cehaleta xwe, bi cahîlbûna xwe hin jî bi zanayîbûnê yani bi zimanê neyaran, bi gotinên neyaran dixwazin Sultan Selahaddin û dewleta wî ji Kurdbûnê, ji Kurdewariyê, ji rengê vanan cuda bikin. Lê ez bawerim wanê nikaribin bikin û bi ser nekevin çünkü em ê heta ku ji me were em ê behsa Sultan Selahaddinê Kurd bikin dewleta wî ya ku ava kiriye û bandora ku ser dunyayê bi taybet ser Kurdan kiriye em behsa wan bikin. Çünkü çima tiştê wisa dibêjin yani bi rastî wextek merîv piçekî dirogê bikine me dizane ku duwan dewran de yani ji vir û 700 sal pêşte dewlet ne li ser netewan avad bûn. Dewlet ser malbat û eşîran yani xanedanan avadûn wek Abbasî Emevi vanan ma xanedanê Erawî bûn Osmanî Selçukî hene yek û Sasanî Farsîyan hene Eyyûbî jî yek Kurdan e û ji bo Kurdan yani dewleta Kurdan hatiye ava kirin. Em werin ser bandora Sultan Selahaddinê Kurd yani bi taybet ser Kurdistanê çi ye dixwazim çend tiştan ji li vir bibêjim. Sultan Selahaddinê Kurd bandorek gelek mezin ser milletê Kurd kiriye ku gelek medrese, pire, xan wek dîsa mizgert, qele û gelek tiştê din ava kirine ku ji vê bingehê ev bingehe ku ava kiriye bi rastî li serî da medrese çi ne cê ilmê ne, cê zanistê ne, cê perwerdeyê ne, cê edebiyatê ne ji vê bingehê edebiyatê gelek mezin gelek Kurd derkete ji nav ji ziman edebiyata Kurdî zimanê Kurdî wek hemen bejin serî da El Cezîre heye ku ji wan medreseyê ku Sultan Selahaddinê Kurd ava kiriye yekemîn robota ku dunyayê da ew wî çêkiriye El Cezîreyê ev Kurd e û ji medreseyên Kurdistanê derkete dîsan Şeyh Ahmedê Xanî birin heta Melayê Cizîrî werin Melayê Batî û gelek mezin edilen ku edebiyata Kurdî da nav û dengin evanan tê da henin yani ev bingeh şaristanî wisa ava kiriye ku Sultan Selahaddinê Kurd di nav nasnameya Kurdbûnê da jî yani tiştekî hevpar çêkiriye ji bo milletê Kurd yani dor van pirtûkan xas ku min xwand min jê fehm kir bi rastî evanan ez naxwazim zêde dirê bikim ku dixwazim hûn jî pirtûkan bixwînin û gelek pirtûk henin ser Sultan Selahaddinê Kurd û bixwînin bizanibin dîroka xwe baş hîn bibin çünkü min çend ro pêş da nûçeyê kirt mixabin ez gelekî hirs ketim û xemgîn jî bûm Tirk û ta Pakistanî dixwazin ser Sultan Selahaddinê Kurd rêzefîlmekî diziyekî çêbikin lê yani li gor nûçeyê bi rastî tiştî gotin em ew tiştane hem ez bawerim derewin ku armanc tenê armanc yek e ku dîrokê talan bikin. Yani dixwazin Sultan Selahaddin yani nikaribin bikin yani Tirk yan jî Ereb yan jî tiştek din lê dixwazin ji Kurdbûnê ji Kurdîtiyê ji rengê Kurdan dûr bixin ku wek bikin mîna melayket li holê bira tenê bi İslamistan yani bi İslamiyetê were bibîranîn. Ev jî bi rastî xeletiye em wanê qebûl nakin bê dijî wanê em hişyar bin û em jî çi dikarin wê bikin ji destê me yan çi tê bi xwandinê û dîroka xwe hînbûnê û li dijî wanê dîplomasiyan bikaribin ser medyayê sosyal jî nerazîbûna xwe bibêjin bînin ser ziman. Ez dixwazim Mesela cigerxwîn bikim cigerxwîn jî helbestek ser tarixa Sultan Selahaddinê Kurdî nivîsandî helbestek dirêj û gelek xweş e teswîr kiriye sewra azadiyê daye ez nikar helbestekişkî naxwînim lê çend beytên ku li dawî hene wan dixwînim dixwazim bu erêj parve bikim dibêje ku paşê bû Sultan şahê roj hilat ji Yêmen wî girt ta bigihê exlat paşê hate Şam wî berda fireng Kudüs û perav tew wî girtin bi ceng deng daye navê wê roja heddîn bijî Kurdistan ev Selahaddin heta cegerxwîn saxe vî karî şev û roj bêjî li ser vî warî. Em vê heftê jî hatin dawiya vîdyoyekî xwe me behsa Sultan Selahaddinê Kurd kir. Hûn jî dikarin behsa vê Sultan Selahaddinê Kurd da agahiyê xwe me re par bikin, şîroveyan bikin û ji me re nameyan bişinin. Em bi hev re ser dîroka xwe nîqaşan bikin û dîroka xwe gelekî baş hîn bibin. Hûn tev bimînin di xweşiyê de şev û dema we baş bibe.